Rida Slavên me yên germ ji ber xwedaniya li Rojavayê Kurdistanê ji vir heta hemû gelê me yê Başûrê Kurdistanê em silav û rêzê xwe dişînin. Ev nêzî mehekê ye êrişekî xedar ya li ser Rojavayê Kurdistanê çêbû. Bi vê êrişê re bi rastî hişmendiyekî komplo yê mezin ji bo destkeftiyên gelê Kurd, çand, pîvan, ziman carekî din bixêber qirkirinê êrişekî di wê astê de hat meşandin ku bi rastî bêdengiya gelê Kurd carekî din li ser sehna dîrokê zindî bikin. Lê weke hûn jî dizanin bi rastî li hemberî komploya ku hate meşandin bersîv û berxwedaniya ku hate kirin ev komplo vala dernexistibê jî lê astengên pir mezin li pêşî girt. Hemû gelê me Başûr û bi rastî jî piştî êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê hatin kirin me dît ku Kurdistan ne çar perçe ye. Dengê gelê çar perçeyê Kurdistanê bû yek.